Belê bînerên me, Newroz hat û bi xwe re xemla xwe jî anî. Dema mirov di nava bajaran re derbas dibe, bêhna Newrozê dike. Çimkî hatine xemlandin û kelecanekî mezin nava bajaran de mirov dibîne. Her kes ketiye nava tevgerê û tevgerekî zêde heye. Ji xemlandina bajaran bigire hetanî lez û beza komên çandû û cilûbergan jî ketine nava tevgerê de. Atmosferekî bi awayekî giştî heye. Nûçegihanê me Diyar Hesam bi raporekê vê atmosferê radikîne. Bi hatina Newroza 2025 an re hemû bajarên Bakur Rojhilatê Sûriyê têne xemilandin. Bajarên herêmê jî ev demeke ji bo Newrozê amadekarîn xwe dikin. Yek ji wan jî bajarê Hesekê ye. Kurê me komîta a xemlandinê çêkir a bajarê Hesekê. Ew komîtayê jî karê xwe berdawî kir. Ev veke hûn dibînin bajar hatiye xemlandin. Yanî îro taxek do mayî ew jî xelas bê, xelas bê. Me komîta xemlandina qada Newrozê jî çêkiriye. Ew jî çûn şopandin çi lazim e çi ne lazim e. Bajar hatine xemilandin. Çand û huner awazên xwe hazir dike. Govend û şanoan amade dikin. Bi hatina Newrozê Rêbertiya Azad Civaka Demokratîk ji zatên em Newroza 2025 em serî di Rêbertî pîroz dikin gelê me Kurd, jinên me kedkar hemî gelê Kurd pîroz dikin. Ji xwe em jî wekî Hîlala Zêrîn komên hunerî hazirtiya Newrozê dikin. Ji xwe tê de koma me Gerestêrka muzîkê hazirtiya Newrozê dike. Bi çend stranên hunerî tevlî Newrozê dibe. Wekî Koma Gerestêrk em roja 21 Adarê em bi kelecaneke mezin, bi coşeke pir mezin em vê rojê pêşwazî dikin. Hêvî û daxwazê me ew Newroza me Newroza azadiya fîzîkî ji bo Rêber Apo be û ev govend taybet jî govenda azadiyê ye. Diyarî ji bo serokê me Serok Abdullah Ocalan derwêşê me nî herî mezin niha di zindana Îmre de ye û dîsa me hêvîdar in ji Yezdanê mezin û Newroza me bi Newroza azadiya fîzîkî ji bo Rêber Apo. Newroza îsal bi diroşmeya Rêbertiya Azad û Civaka Demokratîk tê pîrozkirin. Ji ber vê jî gelên herêmê bi moralekî bilind li benda 21 Adarê ne. Nexasim ku Newroza îsal bi ruhê berxwedana Îmraliyê û peyama aştî û civaka demokratîk tê pîrozkirin.